Ev çend roj in ku li bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê înfluenza barazan belav bûye û çend kesan jî ji ber wê jiyana xwe ji dest dane. Lê hîn jî rêveberiya bi ser PYDê ve ew yek bi fermî ranegihandiye û nahêlê navê nexweşekî bê belavkirin. Rêveberê Nexweşxaneya Efrînê Xelîl Sebrî ji Radyoya Dengê Amerîka re tekez kir ku di wan rojên borî de çar kes bi wê înfluenzayê ketibûn û sê ji wan jiyana xwe ji dest dan. Kî dibîn mixabin niha îro jî me teqrîrek hazir kir çar hale înfluenza hatin înfluenza xenazîr li cem me hatin ji wan sisê rehmetî bîn wefat bîn û di dijî niha yek jî niha mualece dibe yanê tev da çar hale sisê ji wan wefat bîn û yek jî niha mualece dibe û tevî jî doktorekî me ê eyneyê ê mualece dike ji wan Ew doktora jî niha mualece dibe, ew jî musab e. Ji alîkî din ve Doktor Ebdulselam Silêman jî ji heman radyoyê re ragihand ku hejmara nexweşên ku bi înfluenza barazan ketine gihane heştan û hineke din jî hene ku hîn nexweşiya wan nehatiye piştrastkirin ku heta niha tenê 10 derziyên wî dermanî ji Tirkiye hatine Efrînê ku ew jî bi riya bizîşkên Efrînê bû. Mera gerek zanibe eno vê nexweşiya ne wekê berê ye, vîrus ewê xwe kêm biye. Vê re dibên fewa yanî qudretê xwe el îmradiyê kêm biye. Êrê duyê 10 hale meşkûk cem hebîn li Efrîn her dik netîceyên derneketine. Ê siyê gerek mera zanibe eno vê vîrusa eno nisbê heta şexs ê yani hezar nexweş pê ket nisbê wefiyata 4% ye. Mitl wekî ey influenza adiyê wene ye. Ji ber nebûna alavên pêwîst, divê nimûne ji bo Enqereyê bê neşandin û heta encamên taqîgeriyê jî derkevin, ew jî demeke dirêj jê re divê û bi taybet ku Tirkiye sînorê xwe bi Sûriyê re girtiye ku ew jî dibe sedem ku ji ber nebûna derman, nexweş jiyana xwe ji dest bidin.